Li cêlikan ya Parêzgeha Semsûrê ya Bakurê Kurdistanê keça xwendekar a bi navê Hatice Önlü ku bi malbata xwe re karê titûnê dikir bi pileyeke bilind beşa bijîşkiyê qezenc kir. Li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê doh encamên ezmûnên zanîngehê hatin eşkerekirin. Keça malbata Önlü ya ku li navçeya Cêlikanê karê titûnê dikin Hatice Önlü bêyî ku biçe dersxaneyê bi derfetên xwe bû yekemê Semsûrê. Hatice Önlü de asta Türkiye û Bakurê Kurdistanê de jî bû xwendekara 170 û beşa bijîşkiyê ya zanîngeha Medipol ya Stenbolê qezenc kir. YKS 2021'de Adıyaman birincisi, Türkiye 107.'si oldum. Ez de ezmûna perwerdeya bilind de li Semsûrê bûm yekemîn û di asta Tirkiyeyê 170'im. Ez bi awayekî bi rêk û pêk xebitîm û min qezenc kir. Ez bi diya xwe re jî dibim alîkar. Em di zewiya xwe de tûtinê diçînin û ez di karê tûtinê de bi malbata xwe re dixebitim. Ti car telefona min tune bû. Hesabê min ê sosyal medyayê jî tune ne. Piştî ez ji nav zeviyê de hatim min yekser dest bi dersa xwe dikir. Ez neçûm dersxaneyê û min dersên taybet jî wernegirtin. Babê Hatice Önlü Mehmet Önlü jî karê titûn û mamostetiyê bi hev re dike. Mehmet Önlü dibêje keçayî bi saya pirtûk xwendina berdewam bi ser ketiye. Hatice de ta ana sınıfından beri düzenli, disiplinli. Xedîce ji zaroktiya xwe ve bi awayekî birêkûpêk pirtûkan dixwîne. Guh dide mamosteyên xwe jî em li malê rojane pirtûkan dixwînin. Serkeftin bêked nabe. û Hetice jî bi kedeke mezin ev serkeftin destxist. Ew neçû dersxaneyê, ew tenê li malê xebitî. Mamosteyên Hatice'yê jî balê dikişînin ser xebata wê ya bi rêk û pêk û zîrektiya wê. Düzenli, disiplinli bir ailenin çocuğu. Xedîce zaroka malbateke bi rêk û pêk e, ji Xwedê de keçeke zîrek e. Zîrektiya xwe bi aqilane bikardîne. Em kêfxweş û şanaz in. Bu zekasını da güzel yönde kullanan, verimli yönde kullanan. Li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê îsal 2 milyon û 500,000 kes beşdarî ezmûna perwerdeya bilind bûn. 815,000 xwendekaran zanîngeh qezenc kir. Xwendekarên zanîngeh qezenc kirin dê di navbera 4 û 10 îlonê de xwe li zanîngehan tomar bikin.